Bes min viya ez Facebookekê ser navê xwe vekim min neşiya. Gelek Ebdulqahar Zaxolî hebîn bes ez daxwaz ji wa dikim heke ev tişte betal kiriban de ciwan bid. Bo min gelek arîşe çêdibin û min gelek tiştêt necan jê di gulê dibîne ji va tişta hindek karê dikerê jî dikin û min vê li vêrê wela babetê me ev nîne ez Namekê arasteyê wan kesa bikim evêt çekê wan daîmî çekê wan evêt însanêt muhterem serketî jê qurtal nabin ev kesên bê rewişt evêt yan photoshopî yan ser wêne her kesekê binivîse tiştekî nebaş. Ez ê axaftinaka kurdî bêjim hêvîdarim kes li min negirit. Wekû dibêjin kanî yan behr yan xabîrê zaxo bi devê çi ca pîs nabitin. Ez Wela min rêz û teqdîr bo vî giyanewerî hene ji wan kesa pirewştir e evêt van tiştêt kirêt dikin. Ez hes dikim ew jî biçekê ser û cidî xwe perwerde kin eve bi rastî. Û ez Facebookî gelek bi kar nayînim ez hez jî nakim çinkî Facebook bo hinde tiştêt başê hatiye çêkirinê evê çêkirî ne bo karên ne baş çêkirî. Ez hêvîdar im evêt navên min gel xelkê taxivin, îhtiram û teqdîr gel xelkê baxivin çinkî Însan bi rewştê xwe ciwan e. Ez hêvîdar im axiftinê min jî kes birîndar nekiribin. Belê Kak Ebdulqahar em biçin qonaxa klîpa ku dima hîk pirsyara me ya vê dîdara ser pê ye. Te çi li ber e bo wekû destpêka berhemî ji berî belav bit wekû klîp kar bikî? Baş bî. Xweş pirsyar e. Ez bi xwe di ji ev rû pê ve vêja gelek gelek pîtê dime klîpê. Klîp ya tiştekî gelekî zirûrî ye û muhîm e. Min min got te teyara min meyê çêkirî minokekî kovanî û biraderê tu wî ez dibêjim hindeka pêk ve karî kirî. Reya min tiştek gelek ciwanê hatî. Tinê tiştek biçîkê mayî kekê Qasim jî harîkariya me tê de kire spasiya wa dikin. Tiştek biçîkê mayî ez dibêjim ev klîbe dê gelek gelek ciwan bi demek kurt di dest avijinê. Strana mamosta Ziyad Esedî ez gelek hez jê dikim ava soranî ez hez dikim klîk bikim û ku me diyarî bû cumhurê xwe yê soran û strana ji dûriya te perîşan im jî min divêt ez klîk bikim eve hemî înşallah em û Vîn TV dê pêk verînin vî înşallah em karekî baş bikin çinkî klîp geleka zirûrî ye nûke bête xarî ji berî CD heke em mane sax înşallah karê baş dikin. Belê. Spas bo te Kekê Ebdulqahar Zaxoyî û vê derfetê û bînerên kenalê vîn û dîsa cemawerê Ebdulqahar Zaxoyî ku li vêrê di vê dîdarê de em dilniya dikin cejna Remezana pîroz bi anahiya Xwedê dê bi deng û stranên hunermend Ebdulqahar Zaxoyî şad bin. Eke Xwedê me bihêle sax û em daxwaza lêborînê jî dikin wan kesa me gelek me got bî heyva çar bes bi rastî di berjewendiya min de bî gelek sidiya min hate gîrokirinê bo min gelek baş bî dê karê baştir kin dê wênê cantir êne girtinê dê klîpê cantir ên kirinê ez spasiya Vîn TV dikim û bernameyê Focus ez serketinê bo dixwazim û çavê Hisênî maçî dikim û yê kekê min Kovanî ez jî yek wekû karmendê di Vîn TV me ez çavê hemî ya maçî dikim û serketinê bo dixwazim.